Baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re dîsa di bin navnîşana pend û wate ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pendên Kurdî sal 2014 de min çap kir li Bakurê Kurdistanê. 3400 pend tê de ne min karîbû di 17 sala de bida ser hev du mêvanê me hene kak Ehmed Mihemed û kakê me Pêta Dil. Em ê ji cem Ehmed Mihemed dest pê bikin bêjin Kurd dibêjin bûka meymûnê mal kiriye gola xûnê. Fermok. Boka meymûnê mal kirî gola xwînê. E. Wallahi ê min tiştek wajê fêm dikim yanî boka gi ser'işk bi û heşa zimanê wê dirêj bi te nas kir vê malê li bin guhê hev dixî. Malê li bin guhê xev ji bo wilo wê kirine meymûn meymûn leymûn yanî wek leymûn meymûn wilo. Mle'eb yanî mle'eb. Gelek lîstkuyê hene û hiştî mal hemû. Bin guhê hev xistî. Yanî bi bextiyê wê pir in, bêbextiyê wê pir in. Rast e. Wilo yî. Yekê pêta din Kurd dibêjin bûk çê ye xesû dê ye. Ê bûkê çê xesû bînê dê xwe ku bûk jî ne çê be xesû hezar rengî dikî. Diyarê yek baş bi dihêle ê din jî pêr baş bi ne wilo yî hema kî bi kî ne tenê bûk bi mirov jî. Ê ez herim cem kak Ehmed çima Kurd dibêjin bûme bûk bûme pepûk çima? Ê wallahi eveya yani bûme bûk bûme pepûk bûka neh yani ew tibê karê malê kişî ber rastiyê wê din te nas kir vê. Ew tehda lê dikir. Û nizane jî hîn li rewşa malê de. Û neh jî nizane xeşî min zane mal çilo tê deyrandin te nas kir vê. A ev bûlo mesela ev e birayê min de ta kerem bike. Ji ber vî hawî yeka din jî hey Kurd dibêjin bûka salê qeşmera malê. Ji ber ku salek wê tenê wî nas nake kam bêjin ew ka birinc li ku yê, girar yan bulxur yan savar li ku yê, ka niza çi li ku yê her carê jê pirsin wê wilo nezanî nizane îja wilo qeşmeriya pê dikin heneka pê dikin. Ez ê herim cem. Exlaqê exlaqê malê jî nizane exlaqê malê tev nizane te nas kir bê teb'ê wan nizane jî ev mesela xebera tê wilo ye. Kerem bik. Kak Pêta Dil Kurd dibêjin buhar bi gul e, payîz bi kul e. Payîz baran û serma û seqem tê, du re jî buhar tê kêfxweşî û gul û ew ew dibe kêfxweşî tê yanî xêr û bêr tê. Buhar bi gul e ev ya ne gerekî şîrovekirinê ji ber ku xweş şênkayî çêdibe, keskayî çêdibe, tişkê wilo zayîn, zayîn xwezayî bêtir ji nû ve didizê ew gul ma gul çêdibin. Payîz çima bi kul e? Ji ber ku ba tê guhertin. Tu ji havînî cihê germ, hewa yan bayê germ tu derdikevê yanî ba tê guhertin. Cîna zuhabûn e, di cîna sermayê, cîna hinek baran tê, vê hawî kul çêdibe nexweşî ji ber ku çêdibe. Payîzî de vê hawî ez dirim cem kak Ehmed Mihemed û ez dibêjim Kurd dibêjin bi girî ranabin mirî. Xebera te yanê ge mere neke mere naxwe. Yanê bi peyvê tişt nayên serî dibê te bi emel bike. Wilo tê yanî girî kes ew hey kes bi girî yanî kes bi birî ranabe bes mana wê ne ev mana wê wek min got yanî. Ha erê tu jî tu jî rengek din kûrtir dibêje ev ya wek te got bi girî ranabin mirî ê mir çû hew tu çi bikî jî ranabe lê wek te got tişta tu bigîn serî tê bi kar bi xebatê bigîni serî ne bi girî kûzkûzê yan xwe binalîne. Ez dirim cem kak Pêta Dil û ez vê pirsê jê dikim ew jî nêzîkî ji a din bi rengekî din Kurd dibêjin bi girî kar naçe serî. Belê bi girî tu çiqas qarewar kî û ew bikî tu nefêl te nake ancax tu karê xwe bikî hetanî ku bi sêrî kî. Belê. Rast e tu çi bêjî erê çixwazê rûnê tu bigirî tu çilo bikim ay kar çilo her bi serî. Divê tu karê xwe bibi serî. Baş vî hawî ji xwe ev xeleka me ev pendê me îro dawî bûm spasiya her du mêvanê xwe dikim Ehmed Mihemed û Pêta Dil.